Cemîl Horo dengbêjekî Çiyayê Kurmênc bû. Dengê wî pir xweş bû. Bi Eyşe Şanê re jî destana Memê Alan gotibû. Di jiyana xwe de jî gelek zehmetî û nexweşî dîtibûn. Feqîrî dîtibû. Ji ber helwestên xwe yên niştimanî ji aliyê îstîxbarata Sûriyê ve hatibû girtin, hatibû îşkencekirin. Sala 1989 jî koça dawî kiribû. Çima behsa Cemîl Horo dikim? Kur û neviyên wî gelek ji wan dengên wan weke Cemîl Horo xweş in. Yek ji wan kurê wî Elî Horo ye. Dengê wî jî pir dişibihe yê bavê wî. Stranek bi navê Hewşa Rindê bi Gul e belav kir. Henîf Cemîl Horo gotinên wê nivîsandine, Ehmed Cemîl Horo jî muzîka wê çêkiriye. Bi lûrvanê Efrînî yê naskirî Hisênê Hecî Nasir jî di wê berhemê de beşdar bûye. Hewşa Rindê bi Gul e bi sîsînorê halê. Hewşa Rindê bi Gul e bi sîsînorê halê. Ketka delal xweşik e nazik naz giran e. Beden tenik dirêj e histê têr û mircan e. Beden tenik dirêj e histê têr û mircan e. Min bi Rindê hez kirî tu necar e û îmkan e. Keçka delal xweşik e nazik naz giran e. Beden tenik dirêj e histê têr û mircan e. Beden tenik dirêj e histê têr û mircan e. Min bi Rindê hez kirî tu necar e û îmkan e. Temaşevanên hêja mala we ava we temaşe kir. Roja şemiyê saet 7 ez ê dîsa bi we re bim. Heta wê demê bila çavên we li ser ekranên Rûdawê bin û bi xatirê we.